فرانسا ji Amerîkayê bihêrse êrişên Tirkiyeyê yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê rawestîne. Bi bilindbûna pêlên êrişên Tirkiyeya dagirker re, Fransa bitirse, çimkî dê çavê Hesedeyê ji şerê li dij terorîstên Daişê dagerîne. Lewra di navbera Washington û Parîsê de nakokiyên siyasî xwe didin der. Rojnameya El Nehar El Arabiyê ku xwe dispêre jêderên Kurdî û Fransî eşkere dike ku Fransa ji bêxemiya Amerîkayê ya li bara êrişên Tirkiyeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bêzar e. Li gor wê qîma Fransayê nayê ku Amerîka ji vê rewşê bêdeng be, tevî ku dikare bi rêya fişarê sînorekî deyne. Nexwasim ku ewlekariya netewayî ya Parîsê û ya tevahiya Ewropayê di wê bablîsokê de ye. Bi gotineka din ewlekariya Fransa bi aramiya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ve girê dide. Amerîka destûrê dide êrişên esmanî. Aliyê Fransî di warê stratejiya Amerîkayê de ku hevsengiyê di navbera Hesedê û Tirkiyeyê de çêke bi guman e. Bi gotina jêdera Fransî, eger Amerîka bi mercê ku Tirkiye êrişeke bejayî neke, destûrê dide êrişên esmanî û ev yek bi kêrî hevsengiyeke domdar nayê.